Slava vanno bxêratın kanala me em ê îro hevra revanî çêbikin. Kerem kin werin em dest çêkirina şîraniya xwe bikin. Ji bo şîraniya me malzeme me ev in. Sê piyanê avê ardik yani îrmîk, di piyanê avê mast, 6 heb hêk. Ji bo şerbeta me jî 3 piyanê avê şekerê hûr û 4 piyan jî ava me heye. Piyanek şekerê hûr dîsa û piyanek arvan, piyanek rûn, 10 gram toza pişpişane yani paketek û 10 gram jî vanîlîn ew jî paketeke û lîmonek ji me re lazim e. Werin em destpêkê de şerbeta xwe çê bikin. Em şekerê xwe bixine qûşxana xwe û ava xwe jî berdine serê û em ê wisa hinekî li hev bixin bila şekerê me nekî bihele û dûra me deyne ser agir. Piştî keliye em ê nîvê ava lîmonekî jî bixine navê û qedera 15-20 deqeyê bila bikele binê agirê we jî kêm be û em ê şerbeta xwe ser agir hilin bila şerbeta me sar be. Şerbeta me ser agir dikele em ê ji divê naberê de pilora xwe hazir bikin. Hêkê xwe bixine kasê û em ê şekerê xwe berdine serê û em ê hêkê xwe li hev bixin heya kefik bi ser bikeve. Hêk û şekerê xwe çiqa ji ve were û dikarin li hev bixin. Çiqa em delal hêka xwe li hev bixin. Kek, revanî, şîraniyê wisa bêtir dipişpişin. Em ê masê xwe jî vêga bixine serê û em ê carekan dîsa vaneka li hev bixin. Em ê vêga jî malzeme xwe ziwa bixine navê. Em ê serî de ardika xwe bixine navê. Toza xwe pişpişandinê û em ê arvanê xwe jî li moxilê bixine navê. û em ê van malzemê xwe jî li hev bixin. Em ê vêga jî qaçilê lîmonekî rinde bikin bixine navê. Ew goriya daxwaziya dilê we lê temeka xweştir dide, temeka miz dide revanî. Ez ê xwe qaçilê lîmonekî dixime. Îdî em ê vêga wisa hinekî bi spatulayê li hev bixin. Vêga tepsiyeka me wisa heye em ê hinekî rûn li binê bixin û em ê pilora xwe berdine serê. Me firûna xwe jî di 100 dereceyê de vekiriye. Firûna me jî germ e. Em ê bavîne firûnê qedera 40-45 deqa de evê bipije di firûnê de. Goriya firûnê jî diguhere îdî hûnê kontrol bikin wisa bipijînin. Vêga me ji firûna xwe derxist. Em vêga şerbeta xwe lê naxin. Tenê em ê wisa çend qulika têda vekin bila ew kela wî germ jê hare. Piçikekî sar be weka 3-4 deqa û em ê êdî şerbeta xwe lê bikin. Em vêga êdî şerbeta xwe lê bikin. Şerbeta me sar e û em vêga parî jî nakin weka 2 saet 3 saet bila di sarincê de mîne bila bicem de revanê. Ku em germ parî bikin ew ê tev bela bibe. Ew ê hêdî vê şerbeta xwe jî tev bikişîne nava xwe. Belê hevalino şîraniya me amade ye. Ger ku em dixwazin em şîraniyê wisa pêşkêşî we bikin ji kerema xwe ji me re bine abone, likeekî ji me re bavêjin û me ji Instagramê bişopînin. Navê me Kevaniyê il he, saet û nûşîcan bejwara.